bikin ji Xwedan. Me rizgar ke ji gunehan, dilê me sax ke bi îman. Me rizgar ke ji gunehan, dilê me sax ke bi îman. Bidin zikir û him tesbîha, terawîh û mêja şevê. Bidin zikir û him tesbîha, terawîh û mêja şevê. Pir bidin selat û selam. Êvara we bi xêr guhdar û temaşevanên Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Bi şêwekî zindî û rasta xwe hûn li me guhdar dikin hûn li me temaşe dikin bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Em ê bi xêrhatina Seyda bikin û dest bi mijara xwe jî bikin Seyda êvara we bi xêr be. Xêr û silav ser çava. Hûn ser sera û ser çava hatin Seyda. Guhdarên Bûyerê FM wek her roj demjimêr 5 û çariyekê hetanî nêzî saetekê yê. Ev programa me ji xwe bi derbarê rojiyê de yî. Heger pirsên we hebin 429 101. Ev jimara me ya a erdê ye. Her wiha Whats û Viber 093 82 80 81 4. Weşana zindî kesên ku bixwazin me temaşe bikin Bûyer Erebî di bin xizmeta we de yî û her tişt navnîşan û numerê telefonê me jî diyar e li ser weşana zindî. Em ê dest bi xeleka xwe jî bikin guhdarên delal ji xwe îro mijara me ye ku hatiye hilbijartin bihuşt an jî bêjin li cinnet gelo wesfê cinnetê pesnê cinnetê çawa tê dan ev kar û barê îbadatê însanê dike gelo encama wê çi ye ji bo ku însan biçe cinnetê li axiretê de. Îca wê îroj Seyda ji me re wesfê wê bide, wesfê cinetê, gelo çawa wê baweriya me bi cinetê jî bê û her wiha gelek pirsên din em ê derbasî vê mijarê bibin. Em berê xwe din Seyda û kerem kin Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve temmu teslim. Ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Em dibêjin destpêkê Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê Teala rojiya me we tevde qebûl bike. Xwedê Teala me aza bike ji agirê cehnemê û me derbasî biheşta xwe bike. Yanî deriyê mebhesa cennetê yanî derîkî xweş e. Çima yanî ji kesê bawermend re kesê weke dibê baweriyayî pê werê îmanayî pê werê yanî wextê ku em Xwedê we'd daye me ino bi cennetê ê ku innel muttaqîne fî cennatin we uyûn yanî ê ku ji Xwedê re îbadet kirin Xwedê Teala mesîrek daye wan e. Fe ev xeleka me ino ew mesîr çilo ye û em ê çilo em ê baweriyê pê bênin. Destpêkê de yanî em dixwazin ino çima cennet ew çima yanî roja qiyametê bil ehra. Taban Xwedê Teala di Quranê de dibêje dibê we minen nasî men yequlu amanna billahi we bil yewmil axir we ma hum bimumînîn. Yanî hinek hene yanî dibêjin em bi zimanê xwe dibêjin me bawerî pê heye bi xwe bawerî pê neanîne. Çima? Dibê ji ber ku însanê bawerîkê bi tişkî bêne gerek emel jê re bike. Îmana te baweriya te bi roja qiyametê tê divê te karekî jê re bike. Yek hat cem pêxember aleyhi salatu weselam got ya Resulullah mete saa yanî saa qiyamet yanî got saa qiyamet kengî ye? Pêxember got aleyhi salatu weselam mel mes'ulu anha bi'aleme mine sail welakin maza a'dadte leha yanî xwest ino berî bide tişkî dî tişkî muhimtir ino qiyamet kengî be her wê rabê bes Ka te çi jê re kiriye? Rabû çi got? Got, Wellahî lem u'did leha kethîra salatin wela kethîra sawmin wela kethîra sedeqa welakinnenî reculun uhibbullaha we rasûleh. Pêxember çi got aleyhî selatu weselam? Li vir gotiye yuhşerul mer'u ma'a men eheb. Yanî ê ku tu hij wî bike tê wî heşr bibê. Fe roja qiyametê çima? Ji ber ku yanî ana dinyayê de wek em tev de dibînin eqlen yanî niha mesela eqlî ino însan in têne weke dibê te'darî li wa dibê, zulm li wa dibê. Û ême ke ke ola me dînê îslamê de ino em baweriyê tênin ino Xwedê Teala Xwedakî adil e. Fe ino yanî ji edaleta Xwedê divê her yek bigihê heqê xwe. Ana gelek li dinyayê meselen zulmê dikin, te'dariyê dikin bi seda û bi hezara bi melayîna xelk kuştin û çûn. Teyîb baş e ev ê kengî wê bigihin heqê xwe? Wê kengî heqê ê mezlûm jê ê standin? Ew kesê ku malê xelkê xwar û çû. Nasib li vî kirin yanî em em hinka nas dikin di waqeyê me heyata me de yanî li vir bi hiceta xelkê derxin û bi hiceta yanî malê xelkê xwarin û derketin û çûn û mirin û ew ew xwediyê heq negihan heqê xwe. Fe ev xwediyê heq divê bigihin heqê xwe ji bi edaleta Xwedê. Fe heger li dinyayê negihan labud ino rojek heye wê ew ê mezlûm ew ê ku heqiyê hatî xwarin wê bigihê heqê xwe. Dibê femehilil kafirîn umhulhum ruweyda. Emhilhum ruweyda. Dibê yekî destpêka wilo heleqê ji bo xatirê ino hinek bêjin wela ev gotinê ha çilo yanî ev cinnet û yanî hinek dibêjin wilo bê ma kî ji wir ve hatiye ino mana tu teşkîkê dikin yanî ino ji ber wek me gotî yequlûne ve minen nasi men yequlu amenna billahi ve bil yewmil axir ve ma hum bimumînîn. Dibê yekî gote yekî mulhid gote Şêx Ehmed Deydat rahimahullah. Dibê gotiye de go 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 Şêx ma şuûrê te çi ye ku tu çûyî yanî ku tu çûyî û te dît tiştek ji va tiştê hûn dibêjin nîne. Yani weke tiştên he Neîme em ê bêjin. Go ma wê şuûrê te çi bê? Go wellahî go lin yekûne esûe min şuûrîke îndema tezhebu ent we teraha heqîqeten bi ummî eynîke. Bersivek dayê dê. Go şuûrê min ekîd wê şuûrê te ne xirabtir bê ku bêje tu herê û tu bi rastî tu bibînê neîm û cennet û hîsab û tu herê ber destê Xwedê Teala. Ê mulhid îmana wî bi va tişta nayê. Go ma şuûrê te wê çi bê ku yanî ew dibêje tiştek ji va tişta nîne yanî ev çi yanî Hinek dibêjin ev xurafat in, xelas ev kufar e digot. Digot in hiye illa heyatuna dunya nemutu we nehya we ma nehnu bimeb'uthîn. Yanî em ê bimirin, sax bin, hûn bimirin û weke dibê em be'th nabin. Welakin Xwedê Teala dibê îz feîza nufixe fis-sûrî feîza hum minel ecdasî ila rabbihim yensilûn. Fe hingî weke ku kurmancî dibêjin wextê serî li heda ket, ha? Dibê feîza nufixe fis-sûrî feîza hum minel ecdasî ila rabbihim yensilûn. Qalo wextê xwe dibînin û dîsa em em sax bûn. Wela digotin me qalu ya weylena min be'esena min merqedina. Yanî merqedê wa cihê ku tê de yanî raza heybûn cihê ku tê de yanî feyqul min be'esena min merqedina Xwedê Teala dibêje haza ma we'ede r-Rehman we sedeqel murselûn. Fe roja qiyametê Wê însan temam wê herin ber destê Xwedê, hîsab heye, piştî hîsab mesîr e, mesîr îmma îlel cenne we îmma îlel nar. Fe îro yanî xelke xeleka me yanî ser cinnetê ye. Em dixwazin yanî ê xaseten ê heyva Remezanê ye û însanê rojîgirt yanî ana xwe mehrûm dike ji bo çi? Yanî ji bo xatirê bigihêne ew neîma Xwedê Teala, bigihê cinneta Xwedê Teala. Ya Reb ez ji bo te ez xwe tî dikim, ez xwe birçî dikim. Fe yanî te çi ji min re hazir kiriye? Ev xeleka me îro bersiva vê naye. Teban li vir tiştek heye. Gerek ino însan wextê ku îbadetê dike, em îbadetê nakin bes ji bo ino em bikevin cinnetê de. Heger mexsed ev tenê bê yanî piçekî xelel heye. Xwedê Teala dibêje dibe wema xeleqtul cinne wel insa illa liyabudun. Fe em ji îbadetê re çêbûne. Sewaen em em kirin cinnetê de wana em nekirin cinnetê de ev ne tiştek eydê. Yanî heta ulema gotiye ku xîtabek ji te were ji te re were in te ke beşer. Bêje bê ebdê min fulan mesîrê te li cem min cehneme ye. Tê bikeve agir de. Ez te nakim cinnetê de. Ê ebd kare bêje Rebbil Alemîn bê Wela me zal wilo ez jî îbadetê nema ji ser dikim. Ez jî ez ê tiştê xerab bikim. Ha me zal ez û ebd gerek îstîslam bibe ya Reb wela cennet cenneta te ye û cehneme cehnema te ye. Tim bixê kî janê de bi rehma te ye. A fe fe însan yanî divê weke pîrekek hebû pîreka salih navê Rabîa el Edewiye digot munacat bi Xwedê re dikir êvarî dirabû bi şev û bi Xwedê re munacat dikir. Digot Allahumma innenî la a'buduke tama'an fî cennetike wela xewfen min narike welakinnenî a'buduke li'enneke rabbun testehiqqul îbade. Yanî ji ber ku tu Rabbekî mustehiqê îbadetî ez îbadeta te dikim. Vêca cennet tamkirinê de bi fedl û kerema te ye, bi rehma te ye yanî. Ji ber wilo hedîsa Pêxember aleyhîssalatu wesselam len yedxule ehadunul cennete Bi emelîhî, bi emel kesek nakeve cinnetê de. Illa Pêxember aleyhisselam heta gotin Pêxember heta ente ya Resulullah ew hebîbê Xwedê ê ku çiqa îbadet û weke divê go go heta ena. Îlla en yeteğemmedenî Allahu bi rahmetî. Yanî em temam bi rehma Xwedê. Fe em mihtacî rehma Xwedê ne. Ji ber wilo divê em behweriyê pê bênin. Yanî ino ev tişt ji ber ku el îman bil yewmil axir ruknek ji erkanê îmanê ye. Ji ber wilo divê behweriya me bi cennetê were. El îman billah we melaîketî we kutubî we rusulî wel yewmil axir wel qeder xeyrî we şerrî min Allah. Fe el îman bil yewmil axir ruknek Ji erkanê îmanê ye. Îmanê, belê Seyda. Seyda bêjin yanî heger em ê çawa baweriyê bi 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 cinetê bînin yanî ev kesên ku wek wana te anî ser ziman gumanê dixin yanî şek û reyb di gotina wan de heye yanî hin jî hene misilman in û rojî û mêja xwe jî dikin lê di şekê de ne ew muxataba mirov çawa bike Gelo çawa mirov bet bike yanî em bibêjin wê wê gumana hanê qut bike bi îman û baweriya wê ku ev karên te encama wê nasibe wê bibe cinnet yanî em karin vê navê. Taban yanî kufar kufarê ê Qureyş wextê ku dawa dihat wehî peya dibû yanî behwerî tanîn digo xalqê erd û ezman heye. Di dema cahiliyetê de seyda yan dema. Na di cahiliyetê de. Heta Xwedê gotiye, Le in seeltehum men xeleqes semawati wel ard ew ila axir el aya digo le yequlunne Allah. Ew qesda wî ser yên kufara bûn. Na wa digo Xwedak heye. Îden wextê digotin wa limaza îden yanî wextê ku îbadeta seneman ji bo çi dikin pûta digo digo liyuqerribûne ila Allahi zulfa yanî haşa şerîk çêdikirin neqebîna xwe Wesît û Xwedê wesît çêdikirin. Neqebîna xwe Xwedê de. Fe î wextê ku em ser roja qiyametê em bişexilin ev kesê ku behweriyê pê nayêne yanî yanî te munaqeşê bi yekî mulhid re dikê meselen yanî behweriya wî bi va mesela nayê. Meselê cinnet û cehneme û roja qiyametê wek ê ka kufar e yanî. Fe ewelin Tu nikarî bêjiyê de meselen hayekî kafir tu nikarî bê were were li mêşke meselen. Ew meselen rojî bigire. Rast. Ewelen divê tu wî biqeneênê ino îmanê behweriyê bi Xwedê bênê. Temhîd diyar divê rê. A wextê ku îman behwerî bi Xwedê anî ji yanî tiştê pey îmanê bi Xwedê re Divê îmanê bi sîfatî wî bênê. Divê îmanê bi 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 navê wî bênê Esmaullah el Husna. Divê îmanê bi tiştê ku peya kiriye ew şiyandiye bi riya pêxembera re. Taban aniha em me çilo me nas kir roja qiyametê heye. Wek me kêlîka dî meselek eqlî me got ino wextê ku ez baweriyê bi Xweda kî tênim û ez dibêjim ew Xweda Xwedakî adil e û di vê dinyayê de zulmî û tedarî dibe. Ez dibînim hinek zalim diçin û û heqê mezlûm negihayê de. Fe bi darûre ino wextê eqlen menatu labud ino rojek heye evê mezlûm divê heqê xwe bistênê ji ê zalim û ê zalim jî divê bigihê mesîrê xwe, divê bigihê heqê xwe. Aha. Ya di duwa ev delîla neqlî yanî em eqlî em dibêjin. Ema delîla neqlî gelek in yanî. Fe Quran weke tibê dagirtiye bi ayeta û ehadîsê Pêxember aleyhî selatu weselam ser wesfê cennetê û neîmê wê ne. Belê. Ez ji xwe em bên wekû niha ênî wê mirovek bipirsê gelo çima bihuşt an jî cinnet hat xuliqandin û çêbûyî gelo ji bo wî çi ye? An jî em bêjin gelo li li dinyaya axiretê li cennetê wê çi kes lê hebin seyda? Yanî li Xwedê Teala însan weke dibê tuhibbûne el-xeyr ew tuhibbûne el-male hubben cemma. Yanî însan Weke dibê ji tebîeta wî ne hij weke dibê madiyata dike, hij weke dibê cewaiza dike, hij melezzata dike. Fe insan wextê ku Xwedê Teala em xuliqandin ji îbadetê re. Fe wextê gotiye hûn îbadetê bikin we'd mer daye vêca bi cenneta xwe, bi neîm. Ew neîmê cennetê ye yanî. Fe ev neîmê hanê ku Xwedê Teala xuliqandiye û weke dibê we'd bi mu'mina re daye. Bi kesê gotiye Inna hedeynahu necdeyn. Her dorê li pêşiya te ne. Fe tê ji xwe re îxtiyar bikê. Ya imma riya agir ya imma riya cennetê. Fe ev na wek îxtîbarê ye. Ino va Xwedê Teala ji we re gotiye û ji we re mesar hedidandiye, rê hedidandiye. Fe hûn ê ji xwe re îxtiyar bikin weke dibe ya ima riya agir ew riya cennetê. Belê. Ayat daketin, pêxember daketin, rusul daketin. Û her tişt ji we re şîrove kirî li ser her miletekî jî. Temamen yanî di vir de yanî însan eslê wî di cinetê de çêbû. Bavê me Adem aleyhî selam wextê çêbû di cinetê de bû. Yanî aniha em bêjin ino mewtinê însan ê eslî mewtinê însan ê eslî çi ye? Bihişt bû. Mewtinê yê eslî cinet e ne erd e. Erd Weke dibe îttirariyen peya bûye. Temamen. Yanî di zerfekî de peya bû. Wextê ku weswesa şeytan û jêr hat û îla axirî fe Xwedê Teala weke uqûbê jê re ew peya kire erdê û ew kire îmtîhanê de û îbtîlayê de, îxtîbar. Welakin mesîrê me ê talî em ê vegerin mewtinê xwe yê eslî. Însan Xwedê Teala ji wilo re xuliqandiye. Xeleqtul xelqa Liyerbahu aley la liarbaha aleyhim. Temam. Û uxta di ayetê de dibe we ileyhin nuşûr ew meqseda wî ser wê Seyda. Temamen. Û em temam wê li Xwedê vegerin. Nuşûr ba vegerandin bal bi Xwedê ye inşallah. Belê rast e. Em hîn jî dixwazin bêhtir ji ber meseleya ku bihuşt ji bo wî çi çêbûyî em dixwazin wekû vê pirsê jî bikin. Seyda gelo ji pêvî mirovan ew kesên biaqil însan yanî wê ji bilî wa jî em bêjin wekû sewal yanî li heywanat jî wê li cinetê hebin eva. Wilo nehatiye yanî tiştek nas nehatiye yanî welakin weke tu bê heywanat û teyrik di cennetê de hene yanî. Belê. Mewcûd in ema ino ê dinyayê ne evna ilm indallah tiştek pê nehatiye. Belê. Ez dixwazim guhdara bi bîr bîn kesê ku pirsên wan hebin û li Bûyer FM guhdar dikin bernameya Çirûskên Rojî digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Guhdarên delal heger hûn bixwazin pirsan bikin 429 101 ev numera telefona erdê ye. Numera WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4 Hem jî di riya weşana zindî re riya komêntekê re hûn dikarin pirsê xwe bikin. Înşallah em ê karibin bersiva wan bidin. Ji bo ku pirs neçin car caran pirsgirêk dikeve înternetê de ez ê vê pirsa kekê hesan bikim Seyda. Selam aleykum îza wahid lemes merto ew merto lemeseto min don qesd Hel tinkisir l-tahara ew l-wudu qesda wî nayê dibe yan nabe? Taban mesela muxtelife tê de. Mesela li cem Şafiiye ji destmêj dikeve. Mucerred lems. Yani cild il cild ji destmêj dikeve. Ama tişkî azil hebe ci mesela cil bi. Na na yani cild cild. Yani weke dibe goşt û goşt. Gihan hevdu li cem Şafiiye Mucerred lems ji destmêj dikeve. Ema li cem xeyrî wî ji mezahiba ji destmêj nakeve illa ku bi şehwe bê. Yanî ew lems îza herreket şehwe hingî ji destmêj dikeve. Tamam baş inşallah ku bersiva wî jî yan jî giha bê dê û li ber ketibê jî li vir li WhatsApp dikarin ji bo ku em vegerin mijara xwe jî 429 dika li ser WhatsApp bi pirsa reqema erdê kirî 429 101. Heger pirsên we hebin rojane em bi xizmeta we de hetanî heyva Remezanê tev dî û em ê vegerin cem Seyda em dîsa jî vegerin mijara xwe Seyda. Belê. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje dibe inna el-muttaqîne fî cennatin we uyûn. Udxulûha bi selamin amînîn we neza'na ma fî sudûrihim min ğillin îxwana ala sururin muteqabilîn la yemessuhum fîha nasabun we ma hum minha bimuxrecîn. Yanî ayetê Qur'anê ser wesfê cennetê gelek hatine. Yek ji ev hinek ayet Dibê el-muttaqîn kî ne? Taban weke aniha roja weke dibê rojiya Remezanê yanî hikme jê çi ye ew mexsed jê çi ye ino insan bigihêne teqwallah azze we cel. Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tetteqûn. Fe yanî ino insan wextê ku bû ji muttaqîn e Xwedê Teala we'd jêr daye ino ew ê muttaqîn wê di cenneta Xwedê Teala de bin. Ne yanî negotiye fî cenne, gotiye fî cennat. Yanî weke tu bê aniha meselen yek di dinyayê yanî yanî bo ke bê wilo mîsal teşbîhî. Yanî îro mezraek wî meselen li vir heye, mezraek wî li Şamê heye, mezraek wî li Lazqiyê heye, mezraek wî ev heme weke dibê baxçe ne, weke dibê teban bustan tê jêr tê gotin cenne jî yanî heta li dinyayê jî yanî. Fe ev na mana tu yanî însanekî weke dibê kenû seîd e di heyata xwe de. Yanî herê kodê mezraek wî heye û îlaxirî baxçek wî heye. Fe di cennetê de Xwedê Teala dibê cennet ne cennetek tenê ye. Ve uyûn teban ew av û weke dibê kanî û ew çem û ew behr udxulûha bi selamin amînîn. Yanî bi silametî û û eman. Teban eman gelekî muhim e. Ana însan li dinyayê de Yanî wextê ku eman namênê heyat heme weke dibe nexweş dibe. Meselen çiqa emwalî hebin, meşarîî hebin, eqaretî hebin wextê ku eman namênê ew muhedded e yanî daîmen weke dibe di qeleqê de ye, di tirsê de ye. Ema wextê ku eman hebe Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam hedîskê de gotiye Men bate amînen fî sirbihî muafen fî bedenihî indehu qûtu yewmihî Fekeenema hîzet lehu dunya bihezafîrîha yanî bes ku eman hebe û weke tu bê bes xwarina wî a wê rojê hebe û di nav ehlê xwe de bi silametî bê keenno dinya tev de a te ye welew weke tu bê feqîr bê tişkî wî nanebe û ber însan çiqa malî hebe wextê ku eman nebe yanî bi rehetiyê nahsihê fe Xwedê Teala gotiye udxulûha biselamin amînîn we neza'na ma fî sudûrihim min xil. Xil berî yani xil huqd kerahiyet yani weke bê dijminatî yani dilê wa mirtah e. Ana ev wek me gotî ino ev dibêjin wa emrad qelbî ye ev nexweşiyê dil in. Belê. Fe roja qiyametê tiştek ji van nexweşiya namênê. Yani çino insanek walla meselen nexweşî ku wî cesed cesedî de heye laşî de heye fe ne mirtah e. Ew ê nexweşiyê dil jî nahêlin ku insan mirtah bibe. Subhanallah. Yani meselen ê hesûd ê ku hesedê dike tu carî mirtah nabe. Nexweşî ye. Nexweşî ye yani daîmen çavî li xeyrî wî ye û dixwaze ku yani weke dibê wilo kerahiyetê huqda xelkê dike dilê xwe de. Fe roja qiyametê tiştek ji va tişta namîne. We neza'na ma fî xillihim ma fî sudûrihim min xil û ixwanen Hemû weke dibê birayê hevdû ne, biratî, ala sururî muteqabilîn, ser weke dibê her yekê ser qeryûlekî û ser muqabilî hevdû weke dibê bi hevdû re dişexilin û bi hevdû re bi kêf in. Muteqabil la yemessuhum fîha nesabun we ma hum minha bimuxrecîn. Nesab yanî roja qiyametê ne nexweşî heye û ne te'b heye. Û ne îbadat hene. Îbadat jî nîne. Ne li mêj, ne rojî wek eno xwe mehrûm bike. Ne tekalîf tiştek nîne. Îlla tesbîh û hinek zikrê Xwedê Teala ew jî dibe yulhemûn ku wek ana mir hedîsê wê were yulhemûna kema yulhemul însanun nefes. Ana çilo tu yanî tu çilo tu dinefisê. Yanî tişkî la îradî ye. Ew jî bi yanî bi weke tu bê îlham dibin bi zikrê Xwedê Teala weke çawa însan nefesa xwe distênê. Fe wilo zikrê Xwedê dikin bes. Ji ber wilo ulema na gotiye, gotiye inne fil cenne inne fid dunya cennetun. Gotiye li dinyayê cennetek heye ê ku nekeviyê de nakevê cenneta axiretê de. Ku ew çi ne? Gotiye hîlequ zikr, zikrê Xwedê Teala. Pêxember jî dibêje aleyh selatu weselam bê îza merartum bi riyadil cenne ferte'u. Qalu wema riyadul cenne ya Resulullah? Yani irte'u yani jê biçêrin. Ku hûn bi bexçê cennetê re hûn derbas bûn jê biçêrin. Yani bimana inu xwe tevlî bikin. Gotin ma riyadul cenne ya Resulullah? Qale hilequ zikr. Wextê zikr heleqê zikr yek Yani sahaba Mecalis el-ilm mesela. Mecalis el-ilm ew jî zikra mudareset el-Quran ev temam yani îtîbar dibe wek zikrê Xwedê Teala. Yani ê sahabî dibe car carekî ê sahabî destê birayê xwe digirt dibe digotiye de Teala nu'min sa'a. Wextê ku bi zikr yani îmana xwe bi Xwedê zêde dikirin. Digot Teala nu'min sa'a yani ino em em ji xwe re zikr bikin saetekî Îmana me bi Xwedê qewîntir bibe. Fe li dinyayê heleqê ew bexçê cinnetê ew zikrê Xwedê Teala ne, ew tiştê ku îbadeta Xwedê dibe. Fe ew ê kêfxweş ê seîd ê ku Xwedê Teala li dinyayê yanî wî na biwefqêne. Ku wî bike di îbadeta xwe de, di warê îbadetê de, taetê de, mana tu ev Xwedê xêr qencî pê xwestiye, dixwaze li cenetê jî wî ne kêfxweş bike. Xwedê Teala di Quranê de dîsa dibêje, dibê ya îbadî, la xewfun aleykum, taban ev roja qiyametê ye, ji wa dibakê we ne. Ino însan yanî daîmen weke dibê helû'a û cezû'a û weke dibê tirsa bi tirsa û îlâ axirî. Temamen. Fe Xwedê Teala dibakiyê de ino roja qiyametê dixwaze wî dilî xweş bike. Dibê ya îbadî. La xewfun aleykumul yewme we la entum tehzenûn. Îro tirs ser we nema û huzn nema. Dibêje we la entum ellezîne amenû bi ayatîna we kanû muslimîn. Bawerî pê tanîn û misilman bûn. Udxulul cennete entum we ezwacukum tuhbarûne yutafu aleyhim bi sihafin min zehebin we ekwabin we fîhî ma teştehîhil enfusu we telezul a'yunu Ve entum fîha xalidûn. Tilkel cennetu letî ûrîthtumûha bîmâ kuntum te'melûn lekum fîha fâkihetun kesîretun ve minha te'kulûn. Minha te'kulûn. Teyb li vir ayetê de carna wilo weke dibe yerîthûnel cenne. Mana yerîthûnel cenne ana wextê em dibêjin on wela filan kes warise ew meselen werese ji pey bavê xwe girtiye meselen ew Ji pey pîreka xwe îlâ axirî. Teyb di cinnetê de çilo yanî cin ew cinnet dibê dibê mîras. Li vir sualek gelek muhim e. Yanî di wek ana ayeta Quranê de gotiye yerîthûne el firdews. Yanî tefsîra vê ayetê de ulema dibêjin dibê dibê her insanekî Xwedê Teala wextê wî dixuliqênê di ciha jêr çêdikê. Cihekî di cinnetê de û cihekî di cehnemê de. Fe însan ew îxtiyar dike ino xwe bigihîne cinnetê wele xwe bigihîne cehnemê. Fe wextê ku ew însanê ku dikevin cehnemê de ew cihê we ê cinnetê dimêne bêxwedî. Vala dimêne. Weke dibê em bêjin şaxir e yanî. Fe ew ehlê cinnetê wextê tên cinnetê xwe dibin tiştê neîma Ew cenneta wayê dî jî Xwedê Teala dide vana. Kanu yerîthûne cennet ji wana re tên ji ber ku ew ê dî çûne ketine cehnemê de. Fe yanî pêxember dibêje aleyh selatû weselam hedîsa Ibn Abbas de yanî ino daîmen yek ji Xwedê bixwaze Allahümme ev na pêxember aleyh selatû weselam yanî dua dikir digo digo ev ev dua henê Yanî gelekî Pêxember aleyhî selam kane eksere duaen nebî Allahümme atînî fid dunya heseneten ve fil axireti heseneten ve qîna azaben nar. Ino li dunyayê jî ya Reb çima bêhtirê dua Pêxember ev bû aleyhî selam selam? Ji ber ku di vê duayê de cemaen dibû neqebîna xêra dunyayê û axretê de. Allahümme atîna fid dunya hesene ve fil axireti heseneten ve qîna azaben nar. Aniha em werin piçkî ser mesela wesfê cinnetê. Taban insan dua metlûb e yanî inu ji dua ji Xwedê dua bikê û Pêxember aleyhî selatu weselam di xutba ewwel de di Remezanê de go go xesleteynî la gînaa bikum anhuma hûn yanî hûn yanî bê wêna hûn nikarin yanî got go teselûne Allah el cenne we teûzûne bihî minen nar. Fe ji Xwedê bixwazin. Yanî cinnetê ji Xwedê bixwazin. Û pêxember dibêje aleyhî selatu weselam wek me wê rojê yanî himmeta însanê misilman daîmen divê tiştê bilind û tiştê mezin bixwaze ji Xwedê. Dibêje îza seeltumullahel cenne feselûhul firdewsel e'la fe inneha e'la menzîleten fil cenne. Yanî firdews ew e'la menzîlet cinnetê de. Fe wextê ku te xwest cinnet ya bilind ji Xwedê bixwaze. Rast. Nebe ez li kevîkê wê bim yan derecatê nimiz bim. A bilind ji Xwedê her tu dixwazê dixwazê. Tamam. Yani ev jî bipirsiya yek hey hey me dixwest em menazilê cinnetê jî gu ji me re Tamam inşallah belkî xelekek dî inşallah. Ama îro we ser wesfê cinnetê. Belê. Fe fe insan yani wextê ku tu ji yekî mer dixwazî ana tu herê derê deriyê meselen tacirekî tê tişkî besît jê biweqeyêne yani tê bêje meselen belkî hezar werqekî bidêm belkî 5000 werqa bidêm belkî 10000 werqa tu herê deriyê meselen wezîrekî mesûlkî mezin tê bê wela. Evna wê ekîd weke tu bê meblexkî baş wê bidê min. Tu herê deriyê reîs me'antu caîza vî meztir e. Fe wextê ku tu deriyê Xwedê tu ji Xwedê dixwazê tiştê bil mezin bixwaze, bilind bixwaze. Dibêje dibê carekî ser vê meselê dibê tacirek yekî yanî marûf bû weke tu bê însankî teqî bû alim bû dibê tacirê hingiv bû. Dibê sefînek kamil ji hingivê wî na Hingivî di bermîla de bû. Bi bermîla hingiv dibir tîcaret pê dikir. Dibê wextê gihaye beledekî sefînê dibê pîrekek xitiyar wilo weke dibê qetremîzkî biçûçik anîbû gotiye de go go vî vî qetremîzî hinek hingiv ji min têxiye de. Go rabû ê tacir nedaye de. Ew vegerand. Go piştî meşî go gote yekî yekî li cem xwe dişewilê li cem wî dişewilê. Gotiye de guhert pey pîrekê de here. Go meyzêna melayê li ku de ye bermîlek hingiv jê re bibin. Bermîlekî kamil. Gotiye de ê şexîl me ê amil me cihê me go qetremîzek biçûçik ji te xwest te nedayê de te ew vegerand. Tu çima bermîlkî tê diyê de. Go wêna gorî xwe xwest û em gorî xwe em dinê de. Ev insan e. Fema baluke Rabbil Alemin. Wextê ku mero ji Xwedê xwest, yanî mero tiştê mezin ji Xwedê bixwaze. Yanî ji ber ku Xwedê wek kerema xwe bi me re dike. Ne wek me yanî weke dibê daxwaza me bi me re dike. Yanî ev gotina dibê Ala qedrî ehlil ezmî te'til ezaîm ne ser nate Ala qederî ehlil keremî te'til mekarîm û ala qederî ehlil ezmî te'til ezaîm. Ev şey şair teban Ebû Newas. Yanî Li ser tebiqe seyda. Belê taban ala qedrî ehlil kerem no insan çiqasî fe ev di heqê Xwedê Teala de taban lillahil meselul a'la. Fe yanî Xwedê Teala dibêje dibê dibê melaîketna Xwedê Teala hene dibê seyyar in digerihin devera ku îbadet û taet û zikir tê de hebê. Dibê wextin diçin cem Xwedê Teala Dibê Rabbil Alemîn ji we dipirsê. Dibêje dibêje dibê hûn ji ku dê ve tên? Min eyne ci'tum? Ve huwe a'lem taban zanê. Dibê feyequlûne ci'ne min îbadin leke yusebbihûneke ve yukebbirûneke ve yuhellîlûneke ve yehmudûneke ve yeselûneke. Zikrê te dikin û ji te dixwazin. Yeselûneke. Dibêje dibê fema yeselûnî çi ji min dixwazin? Qalû ya Reb Yeselûneke cenneteke. Dibê cenneta te dixwazin. Dibê qale wehel re'ew cennetî. Qey cenneta min dîtine heta ku dixwazin. Dibêje qalû la eya Reb. Qale fekeyfe lew re'ew cennetî. Yanî ev cenneta min nedîtine wil qasî vê meselen ana em xwe bi rojî rojî digirin, em xwe birçî dikin, xwe tî dikin, em em yanî em xwe ya Reb em weke dibê meşeqetê dihemilênin em bêjin Ji ber ku mesîrek li pêşiya me heye. We illa wextê ku behweriya me pê nebane, wek însanê mulhid yanî heyat tebîa ye û ev tiştê ji me were em ê bikin. Em jî xwe tî nakin û em xwe birçî nakin û îla axirî. Fe dibêje dibê dibê qalû we yestecîrûneke. Qale we mîma yestecîrûnî qalû min narîke ya Reb. Ji agirê te qale wehel re'ew narî qalû la. Qale fekeyfe lew re'ew narî Qal we yestexfîrûneke yanî ji Xwedê re dibêjin. Fe Rebbil Alemîn dibêje wa çi? Feyeqûlû qed xefertu lehum we a'teytuhum ma se'elû we ecertuhum mîmme stecarû. Dibêje melaîketê xwe mezal wilo dixwazin ez ê wek daxwaza we bidim wan û ne wek me gotî vêce kerema Xwedê bêhtir e. Însan wextê dixwaze wê bêhtir jî bidiyê de yanî. Weke qiseta ê xwediyê sefînê yanî wextê ew beşer bû dibêje. Fe pêxember diçi dibêje aleyhî selatû weselam dibê itlubul cennete cuhdekum yanî heta ji we werê cennetê yani weke bi riya cennetê de herin. Riya cennetê çi ye? Taban welew zehmetî tê de hebe welakin riya cennetê tiştê baş in, tiştê qenc in. Yanî sidiq, emane, hijêkirin e, weke tu bê îbadat in, rojî ye, limêj e, zikrê Xwedê ye, xwendina Quranê ye, xizmeta feqîra ye, arîkariya weke tu bê sêwî û aramil û weke pîrekê bîye. Taban ev na wek wextê me got ino huffet el cennetu bil mekarih. Yanî dora cennetê heme kelemên û nexweşiya yanî meselen sayê misilman ana hîva rojiyê de xwe birçî dike xwe tî dike rojê pênc ferza dirabê di meselen sibeha zû hê fecra hê şev hê reşa wê rabê destmêj girê wê xwe bicemdênê wê ev temam çi ye? Ji bo bigihê cennetê yanî. Wa illa wextê bahoriya me pê nebana însan ev tişt nedikir yanî. Fe Xwedê Teala ji ber wilo jî yanî ji me re behsa cennetê gelek di mewada'a de di Quranê kir. Wa huffetin naru bişşehewat. Fe fe dibêje utlubul cennete cuhdekum wehrubu minen nari cuhdekum yanî heta ji we werê cennetê bixwazin û heta ji we werê ji agirê cehnemê bazdin. Dibêje fe innel cennete la yenamu talibuha. Ê ku Xwedê Teala Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam dibê ela inne sil'atallahi galiye. Ela inne sil'atallahi el cenne. Sil'ata Xwedê biha ye. Sil'ata wî na cennet e. Fe çi jêr divê? Mehrekî biha jî jêr divê, themenekî biha jî jêr divê. Dibêje we we inna en-nara la yenamu haribuha. Ê ku ji agir jî bitirsê û baz dê na narazê yanî. Dibêje we la yenamu haribuha we inna al-axirete al-yewme mehfûfetun bil-mekarih. Zehmetî ye wek me gotî îbadat in û tekalîf in. We inna ad-dunya Mehfûfetun bil-melezzati weş-şehewat fela tulhîkum anil-axire. Fe dunya rast e, neîm tê de hene, melezzat hene, îla axîrî xweşî tê de heye. Yanî meselen dun pere, mal meselen. Çi qas pereyekî hebin, yanî roja qiyametê Xwedê Teala dibêje yewme la yenfe'u la malun we la benûne Illa men atallahe bi qelbin selîm. Malê te çi qas hebe, zarokê te çi qas hebin, weke dibê eqaratê te hene, tu milyardêr î, tu çi çi te hebe, yanî roja qiyametê ti feydê nadê te. Illa ew emelê te yê salih. Fe pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam yanî ser wesfê cennetê dibêje wellezî nefsu Muhammedin biyedîhî. Yanî ana hinek weke Suretin ji suretê cennetê anha wê bi me re werin yanî. Dibêje wellezî nefsu Muhammedin biyedîhî. Dibe inne ma beyne misraeynî min mesarî'il cenne lekema beyne Mekkete we Hecer ew beyne Hecer we Mekke û di rîwayetke dî de beyne misraeyha mesîrete erbeîne sene. Yanî ana dergeh derî wextê di felqê wê hene ne. Dibe wextê ku divebê Neqebîna misraeyha dibe mesîret erbeîne sene. Ev ev deriyê cennetê tenê ye. 40 sal yê yê ku weke dibe neqebîna misraeyha deriyê cennetê. Û pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam la yedxulunna el-cennete min ummetî seb'ûne elfen we seb'um ew seb'umî'etî elf mutemasîkûne axizûn ba'duhum bi ba'd la yedxulûne Ew la yedxulu ewweluhum hetta yedxule axiruhum wucuhuhum ala suretil qemeri leyletel bedr. Yanî wecihê wana hingî xweşik dibin wek heyvê wextê wilo menzara heyvê çiqa xweşik e. Fe heta wilo dibê hedîs hatiye eno roja qiyametê ehlê cennetê heme Bi cemala Seyîdna Yûsif in aleyhî selat we selam. Temam suretê wana weke dibê xweşikbûna wana û ne bes yanî ana wek merwerê yanî xweşikbûna wana nasekine. Çi qad mênin xweşikbûna wana zêdetir dibê. Fe dibêje ehl ehlê cennetê dibê dixwin. Ye'kulu ehlul cennetî we yeşrebûn. Taban wek me gotî tekalîf û îbadat nîne heta xew nîne. Çima nê? Yanî xew xew piştî te'bê tê. Xew weke dibê însan wextê mihtac bê. Ema ewna ne mihtacî xewê ne. Na te'b in. La fîha nesebun wela weseb te'b tê de nîne. Fe roja qiyametê yanî ew kêlîka ku raz in yanî ne ji dêlayê vê ji xwe melezzatê cennetê wê ji xwe weke dibê bibînin. Fe dibêje la yeteğewwedûne wela yebûlûn. Ne haşa derketin jî nîne. Ew xwarin û vexwarin çilo derdikevê? Dibê derdikevê weke ji cildê wan e weke bêhna miskê derdikevê. Wek miskê derdikevê ji laşê wan e. Yanî haşa pîsîtî, pîsî û evna nîne yanî. Ne derketina piçûk û ne a mezin û ne ne tiştek. Fe çi dibê? Dibê yulhemûne tesbîha we tekbîra kema yulhemûne nefes. Wek me gotî yanî wek çawa însan dinefisê bes tesbîh û tekbîr bi nefesa we re tê wekî dî îbadat jî tekalîf jî di cinnetê de nînin. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam bê Xwedê Teala gotiye E'dedtu li îbadiyes salihîn ma la eynun ra'et we la uzunun semi'et we la xetara ala qelbî beşer. Dibê iqra'u in şi'tum. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam iqra'u in şi'tum fela ta'lemu nefsun ma uxfiye lehum min qurreti a'yunin cezaen bima kanu ya'melun fela ta'lemu nefsun. Yanî însan çiqas bisewrênê neîmê cennetê yanî nikarê bigihê. Çiqa neîm li dinyayê bibînê ana mesela însanin diçin deverin wilo yanî mesela fenadiq xemsincûm û ev tiştê wilo deverê siyahî û yanî deverê siyahî û xweşî û weke dibê refahiyet û rehetiya tê de mutewefir meselen diçê destê xwe didê ber henîfiyê herarî ye te dît av bi destî wî de bû. Yanî wek heta destê xwe neavêt weke dibê wî xwe nevekir ew av ji ber xwe de hat. Fe ev heme yanî weke dibê suretek teşbîhî ye ji neîmê cinnetê yanî. Eno însan meselen wextê ku xatîre dilî de çêdibe eno wela dilê wî diçûye tiştekî ew tişt rast in te dît hat ber devî na cahiz. Belê. Û heta fêkî ji dibê we ûtû bîhî muteşabîha yanî. We ûtû bîhî muteşabîha yanî dibêje çi dibê Meselen wê sêva bixwin ew meselen fêkîkî cinetê bixwin. Dibê kêlîke dî nefsa fêkî ji war tê. Dibê kêlîka dî ma jin vê fekî xwar. Dibê belê dibê ev nefsa wê ye bes tam ne tama wê na ye. Yanî tişt tamek dî ye yanî hê xweştir. Fe neîmê cinetê ana meselen enwaê birtiqal meselen Yûsifî ye û Ebû Zirra ye û nizam çi ye û ev timam Yanî her yekî tamek e. Fe ew fêkî ew fêkî ye lê tamek dî ye. Di cinetê de weke dibê melezatê wê ne. Utû bîhi muteşabîh we lehum fîha ezwacun mutahharatun we hum fîha xalîdûn. Seyda zarok em wekû vê heger ew zarokê ku diçin ser dilovaniya xwe te dît bêjin wextê em li civakê dibêjin teyrek ji teyrê cinetê. Mesîrê wan zaroka li dinyaya din. Taban ulema dibêjin dibê dibê zarokê misilmana wextê ku piçûkanî dimirin beriye ew ke dibê bilûxê dibê ew jî Xwedê Teala wana dibê mezin û piçûçik ê misilmana Xwedê Teala wana dikê emrekî de. Yanî ev jî bipirsî belê. Emrê sih û sê sal yanî weke dibê dibêjin emrê Seyyidna Îsa aleyhisselam dibê ev emrê ha çima wextê ew cilquwa ye weke dibê neşat û gula weke dibê muxtebel el umre yanî ji ber ku piştî 40 salî vêce dikevê merhelet teracuh de ema ji sih salî sih û sê sal heta çilî ev merhelet el quwa ye fe sih û sê sal emrê wan sabit e. Mezin nabin, xitiyar nabin û zarokê misilmana dibê welakin dibê ew yê dibê ew xilman xilmanê cinnetê kî ne ew dibê zarokê kuffara ne. Meyzê ev jî ji edaleta Rabbil Alemîn. Eno teyib ya Rabbî ev bavê wa kafir bû me çi zembê zaroka ye. Xwedê Teala wa zaroka yanî wa dikê xilman yanî weke dibê di cinnetê de xizmetê dikin. Dibine Yanî wek ew jî dikevin cennetê de naîm de ne. Belê rast. Li vir xwişka Suad di silavrê ji bo we دبيج من رمضان الماضي تقريبا كل شهر نحط مبلغ يعني في مصاري ما صار لهلا شهر يكفي الواحد يحسب نظام تشتك برسا يفهم لك اللي وكو نيفسان دبو مخوند او بوي زكاة المال بو دبيجي من رمضان الماضي تقريبا كل شهر نحط مبلغ يعني في مصاري ما صار لا شهر كيف الواحد يحسب نزانم هەگەر مەسەلا مال بوو ئەوەی بمکارژ احتمال پرس چلۆیە انه يعني شرطك شروطي زكاتي انه دوي سال سر قلبت به تماما انه مال انه مثلا ايرو مليونك الجمته هي divê salek sera qulubî bê yanî. Fe îhtîmal li vir meselen pirs yanî nizanim bidebit min fêm neke pirsayê ne bes pirs çilo çêdibê ino teyib wextê ku malek dî zêde bû li vî malî. Temamen. Ew malek ji cihek dî hat ew jî divê heta ku. Sal sere biqulbê wala yanî mucerred ketina vî malî de tê zekatê bidê. Yanî îhtîmal e pirs bi vî şiklî bê. Wextê ku ji weke dibê ji mesderê vî va pera bê. Ana yek meselen tacir a wal nefta re tîcareta xwe bi milyonekî dest pê kir. Sala wî qulib dibû du milyon. Fe li vir bi milyonek salek ser qulib. Bes ew milyonê dî meselen belkî beriya sala wî biqurbê bi du meha Ew sefqekê de milyonek rebihî, tîcaretekê de meselen, di beyekî de. Fe ev jî weke dibê întaca vî viya perê diye heme bi hev dor hesêb dibê. Temam. Bi vî şiklî. Û fî hal gizêr bijî ji xwe ew em karin dikarin hinkî derbasî wê jî bin lê way şandî ji me re dîsa şandî dibêje yanî fî masarî ma sar sinê ha ha. Û ehne kil ramadan natî yanî hîn sal lê nezîvirî tamam. Pirsa wê dî ji bê dibêje hel yecûz tesbîh bil misbah fi dewre şehriye? Tamam. Taban ser mesela nefsa teqrîben nefsa soretê ye yani ino pere hebûn bes pere nin hene hê sal sere nequlbiye. Wextê ku yani perê ku ew pê hat şixulandin zêde bûn ne şert e ino sal ser de biqulibê. Xelas wê pere hemik hesê bike wê zekata we derxê. Ema ê dewra şehrî de karê. Yani bi tizbeyê bê wala bi mesbeha alî bê wala bi ser destê xwe zikir û tesbîh çiqa bike yani tiştek tê de tune ye. Baş. Em xeleka xwe bi dawî bikin Seyda heger tu gotin ma bin li cem te jî dibêje digel diayekê cem we jî em ê bi dawî bikin heger hûn bixwazin tiştekî ji bo guhdara bêjin kerem kin. Wellahî mesela xeleka Mijara cinnetê û. Erê gelekî yanî fe înşallah belkî em xelekek dî înşallah em ser cinnetê û ser emalê ehlê cinnetê înşallah em ê behs bikin bi izna Xwedê Teala. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin ve efdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme teqebbel minna salavatena ve siyamena ve qiyamena ve cemî'a taatina ve ec'alna ya Rabbena min utaqai şehri Ramazanel mübarek. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل اللهم إنا نسألك أن تدخلنا الجنة من باب الريان وهو باب الصائمين اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا المستمعين والديهم ولسائر المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب للدعوات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Dinyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Dinyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan.